Gudarên hêja, weke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de gudarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û destaneke Wezîrê Nadirî bikin ku şaîr û nivîskarekî navdar bû gelek salan li Unîversîteya Rewanê mamostatî kiriye. Hûn vê gotarê dikarin deng jî bibên. Amadekar, bêjer û rêveberê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Wezîrê Cebarê Nadirî dehê Gulanê sala 1911 li gundê Borelanê li welatê Romê di maleke Kurdan ya koçer de ji diya xwe bûye. Hela sê salên wezîrê biçûk temam nebûbûn, bavê wî Cebar wefat dibe. Dû mirina malxê malê re halê kulfetên wî zaf çetin dibe. Nûra diya wezîr di malên dewlemenda de berdestî bû. Birêt wî Sala û Ûsif berxvantî dikirin lê Şero hela biçûk bû. Diya Wezîr Nûrê jineke gelekî biaqil û mêrane bû. Ew dibîne ku mêla kurê wê Wezîr li ser xwendinê gelek e, lema jî ew her tiştî dike ku kurê wê di hucra ango mekteba ruhaniyê de bixwîne. Du gelek dijwariyan re Nûrê digihîje mirazê xwe. Wezîr di hucrê de tê qebûlkirin û di hucra gund de xên ji dersên ruhaniyê dersên zimanên tirkî û farisî jî derbas dibûn. Hema sala xwendinê ya pêşin de wezîr di nava temamiya şagirtên dersxanê de aliyê xwendinê de cihê pêşin digire û komekê dide zarêt hevalêt xwe. Du dersan re wezîr gelek kitêbên edebiyatê dixwend. Evê yekê zanebûnên wî diha didane dewlemendkirinê û huba wî ber bi xwendinê zêdetir dikir. Ewî hela wî çaxî dest bi nivîsara şêran kir. Sala 1926 an 1700 malêd eşîretên Kurdan yên Birûkan, Şewlikan, Beşkan, Banokan û yêdmayîn ji destê zulma Romê reviyane Yekîtî Sovyet. Di nava wan mihaciran de neferên mala Cebar jî hebûn. Li vî welatê aza ber kulfetên Cebêr dergehên xwendinê û pêşketinê vebûn. Wezîr Salah 1928 an di mekteba gundê Sêderekî de dikeve dersxaneya dehan ku li navçeya Nexçiwanê de bû. Ew wê mektebê sala 1929 bi qîmetên zaf baş ve xelas dike û hema di wê salê de di mekteba Mentîqa Şewlikan de dibe dersdarê zimanê kurdî. Wezîr bi xebata xwe ya baş dibe hezkiriyê cemata kurd. Paşê ew heta sala 1933 wek serwêrê wê mektebê kar dike. Sala 1933 payîzê wezîrê Nadirî tê Ermenistanê û li Zanîştgeha Rewanê ya Kurda de derbazî ser kar dibe wek mamosteyê zimanê kurdî. Ew bona zanebûnên xwe yên pir û xeysetê xwe yê milahîm dibe hezkiriyê dersdar û xwendekarên xwendexaneyê. Wezîrê Nadirî sala 1935 an dikeve Înstîtûta Pedagogiyê ya Ermenî û Înstîtûta Pedagogiyê ya Ûrisî û wan her du înstîtûtên Rewanê sala 1939 an bi serketî xilas dike. Di sala xwendinê ya 1939 çilî de li Unîversîteya Rewanê ya Dewletê de dibe dersbêjê zimanê farisî. Wan salan ew dikeve aspîrantûreyê. Bi serkariya zimanzanê bi nav û deng Hiraçiya Açariyan ew dîsertasyonê dinivîsîne û kuta dike. Hindik dimîne ku wezîr bibe doktor, lê heyf ku 26 ê meha çiriya paşin sala 1946 an qeziya tê serê wî û ew wefat dibe. Ew ser hevdu 35 sal emir kir. Tirba wî niha li Merzelê bajarê Rewanê yê Toxmaq Golê de ye ku li Roava Merzelê dewletê de ne. Wezîrê Cebar Nadirî nivîskarekî Kurdên Sovyet yê bi nav û deng e. Rast e emrê wî kurt bû lê bi qewimandinên berbiçav û qîmetlîva dewlemend bû. Ewî temamî emrê xwe pêşkêşî wetenê xwe yê Sovyetiyê û xebata kultur û edebiyata Kurdan kir. Wezîrê Nadirî di nava edebiyata Kurdê Sovyetê de eyan e wek şaîr, prozaîk û dramatûrg. Ji sala 1933 dest pê kirî şêr û nivîsarê di wî yên din di rojnameyên Kurdî yên Rêya Teze de û Sovyet Ermenistanê de ku bi Azerî bû hatine weşandinê. Sala 1935 an ji aliyê neşirata hikûmeta Ermenistanê de berevoka wî ya bi nav û deng Nûbar çap bû. Pey re piyesa wî Eyan di nava edebiyata me de ya pêşin, Reva Jinê ronahî dît. Nivîsarê di Wezîrê Nadirî ji aliyê cemata Kurd de bilind hatine qîmetkirinê, çimkî ewî zaf zelal bi zimanê cematê dereqa emrê wan yê berê û wadeyê niha de nivîsiye. Di wan nivîsaran de her du emir hemberî hev dibin û elbêra mînanê roya şemeldar emrê niha yê bextewar tê kişê. Sala 1947 kitêba wî ya bi sernivîsara Zimannamaya Kurmancî tê neşirkirin. Bi vê yekê ve wezîr êdî dibe zimanzanekî navdar. Wezîrê Nadirî wextê Şerê Weteniyê yê Mezin quliqî Cemata Sovyetiyê kiriye û bi mêrkîmî tevî Cemata Sovyetiyê ya pirmîlyonê weten xweyî kiriye. Ewî di salên Şerê Mezin de şêr û destanên qîmetlî nivîsîne wek destana wî ya bi nav û deng Nado û Gulîzer. Ew di nava wê destana xwe de dide xuyakirin ku çawa Nado û Gulîzera Kurd tevî wekîlêd miletêd mayîn wetenê xwe bi mêrxasî xay dikin. Ev destan îzbata hostatiya wî ya şaîriyê ye. Wezîrê Nadirî di nava edebiyata Kurdê Sovyetê de cîkî meşhûr digre û bûye hezkiriyê xwendevanên Kurd. Dereqa vê yekê de şaîrê Kurd Qaçaxê Mirad Ha dinivîse. Wezîrê Nadirî ji aliyê cemata Kurd de ne tenê çawa nivîskar lê wisa jî zanyar, dersbêj û hevalekî ezîz hatiye hezkirin. Navê Wezîrê Nadirî wê her tim di bîra me de bimîne. Guhdarên delal niha jî bibên perçeyek ji destena Wezîrê Nadirî ya bi sernavê Nado û Gulîzer. Xwalî dê ye bona her benî însan, her tişt jê ye û mirin her zeman. Welat bav e, ne tê firotan ne kirîn, azayî nav e kûltûr boy terîqa mêzîn. Derb ya dayan e hûn bikin bawerî, nav boy gişkan e xof ku neke serkarî. Ew şêrê şêr mêrxasê pir navdar, tarîqê de bi hubra zêrîn tê nivîsar. Esman jî wê danizile boy seyrangê, bi xûnê xemilandiye ciyê cengê. Binihêre stûxwar li egîtê min î bi emel, Nadoyî kubarî bê xofî bê ecel. Ba dewat e hêsirêt ewran jî baran, Her şayê şînek heye her wisan. Tim pêşê însên e hub û hizkirin, Şîn û şayî ji hev nayên kirin. Min dî Gulîzer di şeveke tarî ber kanyê rûniştî nav komek zerî, hinek dûr bû ciyê bin darûkê dibêjin dêst de teşî dorûyê keç dilîzin. Di wê de hinek kulîlkan diçirpînin, distirên û bi ber bi wan tînin. Mizgîn heye ez fikirîm heman, sekinîm min mêze kir bi dil û can. Li min qelb ronik bû dil bû guldan, guhan dibihîst çavê min îşiq dan. Ku rind texmî kir ew bejna wê ye, ez ber bi wê çûm selam da wê ye. Selam selam têlî gulî zer û nêzîk bûm ku jê bikim xeber, Dilê min ketin 150 xencer, xûn jê diçe keser bûm bager. Min dî ku ez î xalifî bûme şaş, di nav koma zeriyan yeke dine baş, kevotkeke şixulkar e dest bi emel, ku selam venegirt ez hîştim metel. Ji jêr ew hilkişîne hindava, kirin heqîn hatine pêşiyê kome zava, kulîrk raber kirin û tev rûniştin, dîsa rabûn destê hev girtin û lîstin. Nado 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 can gund bela bûn mêr te neman. Ew çi xewne te dîbû yar ewrayî nado sî bû. Nado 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 can gund bela bûn mêr tê neman got û dîsa lîstin tenzere çi kilam hatine dêv navê nado li ser e. Min çav vekir ku ez nav xewna çiqa hiş berev kir û wane bê sewda Ka Anadoyê dil şewatî meriv hebandî, gula govenda maqûlê cêribandî. Bilind fikirîm, hişê min tevhev dibû. Min xwest ku herim, yek ji ber min rabû. Min ruh firî ku ew jî nadonî bû. Min dewrêşekî bi kel û bîn bû. Min nas nekir ewî di nav tariyê, bejna wî bilind ez kirime bin siyê. Pêra qîzek wî çava da pir niyaz, destan tiştek rû dirêj bûne nîv gaz. Rabû û sekinî ku ser min da xar bû, wî ziyan da min tevizîk canê min da çû, paşê selam da û yanî ji min pirsî, rûnişt. Go rûzan were wî kire gazî. Hat bal wî qîzeke zerîne biçûk, reng lê çilmisî derda bû hedûk. Hûn kî ne ku pirsa nado ji min dikin, dereqa wî çi zanin li min eyan kin. Ez î xalifî me, hûn min hişyar kin, ku westa bidim riya we ronik kim. Min got wî titûna xas deranî, Cixarek pêça ca û ha dar. Tu kî wekî dilê rêwiyan dipirsî? Merivî yan decalvanekî nasî? Wî çav fire bûn siya rûyan leviya, li rûzanê nihêrî ku di xwe de giriya. Û got, Her kê rastî gelo dizanî ku tarîq kûr e wê ne ser e ne binî, wê qinyatî pir e bi xwe ecûz nîr e dinyakê mezin ji tiştê hûr e. Ku berê bê bin paşê bînber û xalî çêbûn û xalî bû dê û hin meriv jê bûn. Tê de hatin û çûn bêzên aqilmend, her yekî hayê tarîqê yan firsend, eva jî tarîq e wî nîşan da rûzan, êtîm maye direve ji şerê însan. Bavê wê bû Nado, Konstantîn undakirî, fikrên wan yek bû ji hev hezkirî. Wê Gulîzer bû dê kes cî nizane, Yarin heqîqî ji hev dûr mane. Yek bûn ça erf, esman ji hev qetiyan. Çêbû av û recayî ku çem kişiyan û şewitî ro erd li dorê zivirî û difire her tişt pêşda çûyîn di nav wê nîv merive boy qenc û xirab. Poet tu jî merivî bistirê boy însan. Tarîq mêzîn e poêt hostayê rehan Tu jî çêke kilamêt xêr û şeran Kêş pir in tu bibe persenga wan. Tu jî bistirê şax ne şerê wetenî mezin Ku ronik bikin serhatiya efatê evîn. Gudarên ezîz, ji rêzenivîs û helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê gudariya jînenîgarî û destaneke Wezîrê Nadirî kir ku şaîr û nivîskarekî navdar bû gelek salan Unîversîteyê Rewanê de mamostatî kiriye. Amadekar, bêjer û rêveberê bernamayê nivîskar, berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Wa gerekê. Wê ketiye heçar malê lê li ber kaniyê Min got we tê heyanî we tê Tu rabe we sê qatê fişengê xas girê de we Tilinga neşirîne ke got ji xasê bejna te tê. Weşana me îroyîn temam bû. Careke din hefteya tê dîsa li ser vê navbûnîşanê em ê rastî hev bên hetanî bernamayên û bimînin di xweşî û silametiyê de.